Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê daxuyaniyek belav kir têde êrîşa li ser dêra Notre-Dame li bajarê Nîs li Ferensayê ku di encam de sê kesan canê xwe ji dest dan şermezar kir. Di daxuyaniya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê de ku kopiyek jê gihiştiye berdestê Rêbaz News wisa hatiye. Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê bi tundtirîn şêwe êrîşa li ser dêra Notre-Dame li bajarê Nîs li Ferensayê ku di encam de sê kesan canê xwe ji dest dan û hejmarek kesên din jî birîndar bûn şermezar dike. Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê serbar kir ku efkarê terorî piştî hejmarek ji kiryaran ku sivîlan ji alîtendirewên Îslamî ve li Ferensayê têne armançkirin tê. Her wiha piştî şikandina rêxistina Daişa terorîst li her yek ji Iraq û Sûriyayê bi serkirdatiya hevpeymaniya navdewletî ku rola Ferensayê têde heye, ji ber vê yekê aramî û cêgiriya li Ferensayê rastî êrîş û armançkirinê tên. Di dawiya daxuyaniyê de Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê germtirîn sersaxiyê pêşkêşî gelê Ferensayê û malbatên qurbaniyan kir û got ku em duê baweriyê de ne, ew kirya rêgiriyê li vîna Ferensayê ji dijatiya terorê û berevaniyê di ber mafên mirovan de nake. Di 29 vê mehê dêra Notre-Dame li bajarê Nîs rastî êrîşê hat û du jin û mêrek rastî kêrlêdanê ji alî kesekî tendirew ve hatin û di encam de jiyana xwe ji dest dan.